Xwecehiyên Rojavayên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê civîna xwe ya yasayî li Qamişlo li dar xistin. Bi beşdarbûna Serokê Ofîsa Karûbarên Xwecehiyên NKS Muhsin Tahir û hin ji endamên Ofîsa Karûbarên Encûmenên Xwecehî û bi beşdarbûna Serokê Xwecehiyên Odeya Rojava li Qamişlo, Odeya Encûmenên Xwecehiyên bi ser NKSê ve Tiltemer, Ebûrasên, Serêkaniyê û Hesekê civîna xwe ya yasayî li dar xistin. Di destpêka civînê de behsa rewşa rêxistinê ji aliyê Serokê Ofîsa Karûbarên Encûmenên Xwecehî Muhsin Tahir hat kirin. Ku raportên ji aliyê xwejehiyan ve hatibûn pêşkêşkirin hatine xwendin û bersivdana wan hat kirin û serokên xwecehiyan jî bi biryarên ku ji Emîdariya Giştî ya NKSê hatibûn derxistin agehdar kirin û lê ser rola xwecehiyan di nava cemawerên Kurd de tekeskir. Derbarê rewşa siyasî di wê civînê de Tahir rewşa Sûriyê bi giştî û rewşa Kurdî bi taybet şirove kirin. Her wiha hemû boyerên herî dawî yên bingehên anîn ziman û bi taybet lê ser kar û xebata desteya serokatiya NKSê û komîta wê ya peywendiyên ji derve û endamên komîta distûrî ya NKSê. Hevdîtinên NKSê yên ji derve û li hundir bi Amerîka, Rûsya û Ewropa re berdewamiya binpêkirina ji aliyê hin komên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve di derheqê gelê Kurd yê Resen li Efrînê, Serêkaniyê, Tiltemer û gundewarê wê girê spî li Kurdistana Sûriyeyê wekû kuştin, wêrankirin, revandin, dizî, koçberî û guhertina demografî jî rawestiya. Her wiha Tahir lê ser xemsariya aliyên berpirsiyar ji aliyê opozisyonê ve ji bo vegerandina penaber û koçberan lêdeverên Kurdistana Sûriyê ku ev metirsiyeka mezin e di derheqê gelê Kurd de tekeskir û got ew kiryar dorin ji rûişt û pransîpên mirovahî û lê dijî mafê mirova û yasayê navdewletî ne û ew yek dikeve di çarçoveya siyaseteka rêbazkirî de lê dijî gelê Kurd û hebûna wî ya dîrokî. Li gorî ropela NKSê belavkiriye derbarê rewşa Kurdî Tahir lê ser yekhelwêzkirina Kurdî ku gelê Kurd di vê qonaxa hestiyar de pêpêwîst e tekeskir û diyar kir ku divê tevdem hemû destpêşxerî û bangên ji bo yekhelwêsta Kurdî bi awayekî berpirsiyatî dîrokî bicih bike, ta ku bike hevbariyeka rasteqîn di aliyê leşkerî, rêveberî û siyasî de. Her wiha civînê lê ser rola Serok Mesûd Barzanî û Serokê Herêma Kurdistanê bi piştgirtiya wan ji bo doseya gelê Kurd lê Sûriyê di hemû civat û hevdîtinên navdewletî de û ji bo parastina mafê gelê Kurd lê Sûriyê tekeskir. Di dawiya civînê de ji bo geşepêdana aktîvkirina kar û xebata wan ji bo amadebaşiyê ji bo helkeftên adarê yên hêja, aleyên Kurdî lê ser xwecehiyan hatin belavkirin.